Sebaret vê vayrûsê berbelav li cîhanê hemiyê, destpêkê pêtiviye me sebir hebit, pêtiviye me tehemul hebit, em bêhnfir hebin. Çinkî wek Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam gotî, Ve enne nesre me'es sebr. Hindî kes serketine li gel sebirkêşanê ye. Eger me bivêt em ser bikevin li ser vî vayrûsî, bila em sebrê bikêşin di malê xwe de bibînin. Û li gel hindî jî bila em geşbîn bin, me tefaul hebitin ku inne me'el usrî yusra. Li gel her tengaviyekê îlla berfirehiyeke hey, li gel her nexweşiyekê îlla xweşiyeke hey. Bila tewekula me li ser Xwedê bitin, reca û hêviya me li ser Xwedê bitin. Qul len yusîbena îlla ma keteballahu lena. Wellahî eger em duristahî tewekula xwe deynin ser Xwedê û rênmayiya bi cih bînin, Eger Xwedê Teala nenivîsibit tûşî te bit ew vayrûse, eger ew vayrûse di mala te de jî bit wellahî tûşî te nabitin. Bit mirovê bisilman baweriyeka temam bi Xwedê Teala hebitin û herwesa çi qeleq û çi tirs tesîrê lê nekin. Belê ji berî ev vayrûse li ser me rabit û nemînitin, pêtiviye em hemî tewbe bikin, muhasiba nefsa xwe bikin, Berev Xwedê Teala ve bizivrin ku ev çenda bi serê me hatî hemî sebeb gunehêt me ne. Di vê cîhanê de hindî hind guneh hatin kirinê Xwedê Teala uqûbek wesa da cîhanê hemiyê uqûbek am bitin. Yanî ne bes Kurdistan bit, ne bes Iraq bit, ne bes Asya bit û herwesa ne bes Ewropa jî bit, nexêr belku cîhan hemî. Me'na mirov çi mefer nîne. Mirov neşê birevitim çitin dewletekî, bajarekî bijît ez ê xwe ji vê nexweşiyê qurtar kim. Belku çareseriya ji hemiyê baştir ew e mirov bizivritin berev Xwedê Teala. Em halê xwe biguharin. Ne wek berî nûke ka em berî nûke li ser çi bîn, vê gavê jî em wasa bin. Nexêr. Bila televizyon û qenatêd me, bila peyçêd me, bila ew tiştê em belave dikin, Yanî guherînek lê peyda bibitin, halê me guherînek lê peyda bitin û mirov yanî berev Xwedê Teala ve biçit, teqwa Xwedê Teala bikit. Ew tiştê ji berî nûke me dikirin, meselen li televîzyonê di me dijatiya Îslamê yan jî siforî yan jî her xeletiyek hatiye hebe nexêr bila sîmayê dîndariyê me diyar bitin. Û her wisa em ne wek wan kesê kafir bin ew ê ku Xwedê Teala behs dikit dibêjit, Iqterebetis-saetu wenşeqqel-qemer Pêş çavê wan Xwedê Teala heyf kir du şeq, belê we î yeraw ayeten yu'ridu we yequlu sihrun mustemir. Li gel hindê wan bawerî pê neyna. Eve jî yanî ayetek ji ayetê Xwedê Teala ne. Tiştekî uquba cîhanê hemiyê de ku bi çavan neyêtin dîtinê, rastî cihê hindê mirov bi xwe îbreta jê wergiritin. Û mirov dest bi esbaba je bigirit, Wan rênmayiya cêbecê bikit ew ê Wezareta Tenduristiyê belave kirî ku hemî her ê îslametiyê de hatîn. Hemî ew rênmayiyê ne ew ê îslame, îslama me ya mezin de hatî û li dumahîkê jî em dua ji Xwedê Teala dikin me û miletê me parêzitin, Allahümme innî eûzû bike minel berasî wel cunûnî wel cudamî we min seyyi'il esqam, mirov berdewam vê duayê jî bikitin. Amîn welhemdulillahî Rabbil alemîn.